Canê gidiyê te nexapînin, xwediyê te tev pîs û dînin, ew pir divên te ji min dûr kin, çimkî ew bi xwe nahebînin. Canê gidiyê te nexapînin, xwediyê te tev pîs û dînin, ew pir divên te ji min dûr kin, çimkî ew bi xwe nahebînin. Ew xwe haj dilê te tine go agir li ser û bine ew divên te bidin hîne bo hezarê xwe bistînin. Ew bi xwe haj dilê te tine go agir li ser û bine ew divên te bidin hîne bo hezarê xwe bistînin. Ew xwe haj dilê te tine go agir li ser û bine ew divên te bidin hîne bo hezarê xwe bistînin. Ew bavê te xwe zilam e, ew dêka te jî pir temam e, dijminê wî xorteya me bi çavê rehmê li min mejzînin. Ew bavê te xwe zilam e, ew dêka te jî pir temam e, dijminê wê xorteya me bi çavê rehmê li min mejzînin. Apo xasere tune ye, me dike û xaltî ke çîşte ye, ew tev kula wa pere ye, ne ciyê te xweş bibînin. Apo xasere tune ye, me dike û xaltî ke çîşte ye, ew tev kula wa pere ye, ne ciyê te xweş bibînin. Ew qet bi camêrî nakin çimkî divên me winda kin wê pîja çavê xwe rakin qey divên xwe bihetikînin. Ew qet bi camêrî nakin çimkî divên me winda kin wê pîja çavê xwe rakin qey divên xwe bihetikînin. Heger ew te nadim min e, rabe destê xwe bide min e, sed mêr heye li pişta min e, bera heyfa xwe hilînin. Heger ew te nadim min e, rabe destê. xwe bide min e, Sedmêr heye li pişta min e, bera heyfa xwe hilînin. Afwan. Roj baş, dem xweş, êvar baş. Ez benî ev strana pîroz ev jî ser bîranîna rehmetî Se'd Yusuf bavê Zoro û Lawîn û gelekî din jî ke qîz jî gelek hen masa bes nav nayê bîra min. Bi navê wêna jêr jêr divê nê navê vê strana divê canê bes canê ê wîna yek di du henî ji bo ku ji me roj hevdu cuda bike divê canê gidiyê te naxapînin te naxapînin. Ez çi dikarim ji wan bêjim? Hema ez wêna evaya ev jî a da rûpelê dawî ji rojnama sala 2006 ku min ji gelek derva min aniye ser zimên ku min camiya zû da camiya mizgefta a Şêx Seîdê Pîran li şarê Parîsê paytexta Komara Fransayê min ji wir kirîbû. Ev rûpelê dawî ku li cem min mayê yanî tiştê ku ez dixwazim bigihînim wa. Taban piştî wê na ez hêvî dikim yanî heger Xwedê Teala hîn emr da înşallah înşallah ez ê karim min tiştên din jî bigihînim we. Va tişta jî helbet ha helbet yanî belkî hûn ji min jî pirrî bêtir zanibin bes hema ku yanî 4% jî yanî hebkê alîkariya we bike dîsa êm ez ne poşman im yanî. Spas ji bo ez û hûn ji hevdu fêm dikin yanî. Evaya birçav datîn bir ku xwendin hûr e heta ez îcar çi hev çi li vir çi ev jî teman evana giş ew na yanî we'z in ha. Ê çi dibêjin toba hêja. Toba hêja îca kurdiyê ez ê bixwînim înşallah ez karibim ji ber ku bi rastî gelek hûr ha. Tobe navê poşmanbûna ji kirina gunehan û daxwaza efûkirina wan ji dergehê Xweda Xweda Xwedayê Xweda ye. Ji bo ku tobe li bal Xwedê qebûl be sê şert û merc henin. Şertê yekemîn poşmanbûna ji guneha. Şertê duemîn biryara xwe bide ku careke dinê wê gunehê neke. Di wê warê de cehd û hewl bide. Bes kî kî yanî ê gunehkar a. Ê ku dixwaz toba xwe bike. Şertê sisê emîn heger gunehê wî ji curekî wilo be ku zîvirandin û pere pere dayîna pera yanî û pere dayîn wî mumkîn be niqaba du kevanan de yanî weke xesp û çopandin. Çopandin danin çopandin ji bo min xapandin yanî. Divê ku em tamam em yanî kevan me girt divê ku wî wa pera bizîvirîne û xwe bi xwediyê wî bide helalkirin. Bi gora hedîsa cenabê pêxember Xwedê toba wiha Gunehên wî li ba Xwedê efû dibin û ew temîz û paqij dibe. Divê ku mirov firsetên wiha ji destên xwe nerevîne, navê toba wiha toba nesûh. Taban toba nasuh yani Kurd me wilo dibêjin. Kurdê bakur û Kurd kuş belkî wilo dibêjin toba nasuh wilo bêjin ma bêjin çi. Bes yani Arabî dibê et-tewbe bi Arabî dibêjin et-tewbe nasuha. Ez ser vê yekê we bi xêr û xweşî dihêlim. Bivîn di xêr û xweşê de amanetê Xwedê heta carekî din silav û rêz bi xatirê we. Bivîn di xêr û xweşê de. Amanetê Xwedê.